Lêwanê bîna li ber dilê me bîna çiçeka gula enarûsê bîna çiçeka gula enarûsê. Ji bo wê xewnek bû ku behreyên xwe yên dengbêjî derxe holê û her kes dengê wê guhdar bike. Lê ji ber erf û edetan wê 55 salên temenê xwe di odeyên teng de û di karên çolê de kelam digotin. Xecê Îmamê Ehmedê Elo 67 salî ye. Ji zarokiya xwe ve xwe fêrî stranên gelerî kir. Ji bo wê parastina kil û pilên kevnar û zimanê resen karek bû ku wê bi vîn û evîn dikir. Em çi bûn? Em e zarok bûn. Ku wanî distrandin me xwe dida ber teqan. Li cemata odan gîr deniştin, yekî wanî dida kilaman. Em jî çûçik bûn, dîsa em niko biçûna odan. Me xwe wanî dida ber teq û ber şibakan, me ji xwe re wanî gudarî dikir. Me jî hez dikir. Me werga gudarî dikir. Hîdo sibe de me çi kar dikir? Dibû sibe me di qulf xwe de dişixulin. Dibû sibe jî em diçûne çolê, em diçûne ber berxan, em diçûne qirşan. Ew me wanî bîstan diçand. Me bi xwe re digot, dim digot, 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 digot birse bike em ji ber nekin. Xecê ya ku ji gundê Menazê ya nêzîkî Kobanî ye, îro di mala dengbêja de xizmetê dike. Ew xemgîniya xwe ji ber kêmbûna hejmara serdeneran di vê heyamê de û nebûna girîngdayîna nifşên nû li hember çandê tîne ziman. Lê dîsa jî ew hewl dide ku vê mîratiya çandî biparêze û çîrokên demên borî û giyanê jiyana kevin bigihîne wan. Û werin ez ji we re jî gişkî bi ziman gî re ber wan dikim gî dibêjim ez bi hatinê wan jî kêfxweş im û ez bi rûnişkandinê vê malê ku kevna şopî tê de rûniştî pir kêfxweş im. Tevî ku Xecê nexwandiye, lê gelek stranbêjên gelerî ji bo serrastkirina gotinên stranan û çîrokên çandî pişta xwe bi wê ve girê didin. Hemê Kobanî ku rojane li gel wê dimîne û bi xwe çîrok û çanda deverê belge dike dibêje ku ew di serrastkirina hinek agahiyan de şêwerdariya wê dike. Loma ew hebûna wê wekî yek ji çavkaniyên herî girîng ên karê xwe yên erşîfkirinê dibîne. Gelek tişt di rola dengbêjî û kevneşopiyê de heye. Merî her tiştekî nagê talî lê bes her kesek gor asta xwe tê de dixebitê. Xwe jî wek gelek kar ez jê fêr jî dibim. Di parastinê de, di dengbêjiyê de, di kevneşopiyê de gelek tişt hene. Mersela çitê li cem ê bi dar de navê wan nizanim xwe ji navê wan zanê. Yanî em bi hev re wek dibin alîkar. Hejar belkî gelek caran ku tê siwalek tê pirskirin hevalê jin mersela hebê ez nikarim xeç kanê bibêjê. Karî xwe rola xwe di mala dengbêjiyê de dibê darê temam dibê dar. Xecê ya ku di jiyana xwe de ji ber çalakiyên xwe yên netewî rastî gelek zext û gefên ewlekarî yên rejîma Be'es hat dibêje ku wê dengê xwe ji bo stranên li ser azarên gelê Kurd bi kar aniye. Her wiha wê stranên folklorî yê ku behsa çîrokên evînê dikin û balê dikişînin ser rewşa jin û keçan gotine. Hineka tengasî pir hene nayê pêdîşê. Mesela sozê hona zilmê ê binî Hemî Elê binî ê çaxa ku Leyla Qasim ku warga te dî çikirin ser soz dikirin em bi wan dî şehîdo bê qîzikê berê diçûne çolê nebînê niha bû qîzikek xortek pismam dotma min hevdi dixwazine nadane hevdi. Tevî ku pirtûkxaneya Kurdî di warê erşîfkirina dîrokî de xizan e, lê dîrok û çanda herêmê bi riya wêjayê devkî heta roja îro hatine parastin û veguhestin. Bajarê Kobanê jî bi hebûna gelek jinên ku stranbêjiya gelerî dikin navdar e. Xecê Îmam hêvî dike ku ev mîrata nemadî bê parastin û bi awayekî fermî bê erşîfkirin da ku bibe beşek ji bernameyên perwerdê yên ji bo nifşên sibarojê. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanê.